وزیر derve rejima Esed Welîd el-Muallim tekez kir ku welatê wî rê nade cudabûn û federaliyê û got ku serkirdeyên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD yên seredana Şamê kirin, eşkere kirin ku cudabûn û federaliyet ne ji niyazên wan e. Muallim ji kanala Rûsya El-Yewm re di bersivdana pirsekê de derbarî danûstandinan li gel Kurdan got ku Kurd beşekin ji tevna Sûriyê û çi sozên Amerîka bi wan re hebin divê li ezmûnên xwe vegerin bi dirêjahiya 100 salî ji hewlên bi destxistina piştevaniya welatên xwedanhêz yên ku dev ji wan berdan. Muallim amaje kir ku ew amade ne ji bo danûstandinan li gel Kurdên Sûriyê berdewam bikin bê ku destêwerdanek ji derve hebe. Muallim got jî ku Amerîka navdar e bi piştberdana hevpeymanên xwe û piştgirêdana rasteqîne bi welat ve ye û Sûriye rij de li ser vegerandina hemû xaka xwe tevî rojhilatî feratê û rê nade cudabûn û federaliyetê. Derbarî mafê Kurdan li Sûriye Muallim got ku ew li gel mafê Kurdan e yên rewşenbîrî û yên girêdayî bi dîroka wan. Lê hin hêlên sor hene girêdayî bi yekîtiya xaka Sûriye û serweriya wê û serkirdeyên PYD yên seredana Şamê kirin li wê yekê mikur hatin, an ku tekezî li ser wê yekê kirin. Wate ew rê nadin cudabûn an federaliyet bê encamdan û divê dezgehê dewletê yên fermî vegerin ser hemû xaka Sûriyê.